Dem baş guhdar û bînerên Bûyer FM di beşê me yê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê hunermenda Kurd ya Efrînî Cînav Hesen berhemek nû derxistî bi navê Gulê ji bo ku em bêtir nas bikin di derbarê vê strana wê ya nû wê bi me re bi biriya telîfonê lê destpêkê ka em bi hev re li parçeyek jê strana wê guhdar û temaşe bikin. Eynik da ber xwe gulê, rîhan û qurnefilê. Hez dikim çen û lêva xizê ma ser bêvilê. Eynik da ber xwe gulê, rîhan û qurnefilê. Hez dikim çen û lêva xizê ma ser bêvilê. Gula min daket dîlanê, bejin şitla rîhanê, ji derdê te amanê, hesreta xurta gulê. Gula min daket dîlanê, bejin şitla rîhanê, ji derdê te amanê, hesreta xurta gulê. Eynik da ber xwe gulê. Belê niha jî hunermenda hêja Cînav Hesen bi me re yê bi riya telîfonê siba te xweş be. Siba te jî xweş ser çava zor spas. Got zor spas ji bo te jî. Destpêkê em bêjin pîroz bi berhema te yê nû Gulê. Gelek spas dikim sax bê. Gelek spas ji bo te. Em nas bikin ji kengî hûn amadekariya derxistina vê berhemê dikin mamoste Cînav? Bi Xwedê dora sê mehe hene min hazir kir û xelas bî. Baş e. Em nas bikin gotinên vê stranê yê kê ne her wisa jî awaza stranê kê çêkiriye mamoste Cînav? Bi xwe awaz ê min e. Belê baş e. Û gotin jî ê helbestvan Bavê Elend ji xelkê Amûdê ye rêz û hurmetê min ji wî re. Belê silavê me jêr e. Baş e em bêtir nas bikin di derbarê ekîba karê vê stranê tomarkirin belavkirina muzîkê. Bi xwe karê vê stranê stûdyo a me ye, a malbatê ye. Belê. Dagirtina muzîkê ew kurê min e bi xwe ew e. Navê kurê te çi ye? Xoşnav. Xoşnav, bawer im Xoşnav carê li tembûrê dixe dema ku tu distrê. Belê, belê, ew bi xwe ye, ew kurê min e. Destê wî sax bin. Gelek spas. Em nas bikin klîp li ku hat çêkirin mamoste Cînav her wisa derhêner kî bû? Klîp bi xwe ew jî em bûn yanê me bi xwe çêkir ewa klîpê de ew keça min e. Belê Xwedê bihêle. Belkî navê wê Gulê ye. Navê wê bi xwe Narîn e bi Xwedê. Wê xas navê wê Gulê bê lê navê xwe Narîn e. Mero kari wek pesin bêje Gulê. Ew jî çêdibe. Erê belê. Belê kerem bikin. Baş e li kîjan bajarî we dîmen kişand xanim Cînav? Bi xwe me li Almanya ez dimînim. Li Almanya me kişand. Gelekî baş e. Bawerim baş berhemê. Navê bajarê navê bajarê me jî Duisburg e. Belê gelekî baş e. Bawerim baş berhemên we çêbûne xanim Cînav. Em nas bikin wekî klîp çend in wekî stran. Bi xwe klîpê min pênc klîpê min hene û niha jî karên destê min de heye ez hazir dikim. Ya şeşa heye wekî klîp e. Ew jî ez klîpê jê re çêbikim. Baş e ew wê evînî be yan çawa? Xwedê ez na filklorî ye yanî. Belê baş e bawer im ev ne jara yekem tê filklor bistrê xanim Cînav. Na bi Xwedê ê min filklorî di nav klîpê min de hene filklorî min gotî du klîpê min hene. Stranê min ê folklorî. Em behsa wan stranan bikin mijarên wan mamoste Jînav. Bi xwedê ew stranê min ê folklorî yek ji wan ser a folklorê Efrînê ye. Belê. Û a dudiyê jî ew a Kerwanê ew jî li ser çar parçê Kurdistan yanî li ê wir hatî gotin. Li ser çar parçê Kurdistanê. Belê. Meselen hat Kerwanê Hatayê, hat Kerwanê Mêrdînê, hat daket deşta Efrînê yanî wisa. Bawer im stranek li ser Efrînê jî te çêkiribû. Her wisa stranek li gel hunermend Zibêr Salih jî bawer im te strayê. Belê ez bi hunermend Zibêr Salih ez beşdar bîm bi di strana bi wî re. Baş e. Mamoste Cînav weke jineke Kurd û hunermend helbet hûn rastî gelek zehmetiyan hatin. Çi di destpêkên ev bêjin ev xebata hunerî her wisa jî niha di destpêkên we de hûn rastî çi zehmetiya hatin weke jineke Kurd û hunermend? Bi Xwedê ez bi xwe te dî wexta herb çêbû li Rojava em derketin ez hatim Tirkiyê û li Tirkiyê me gelek zehmetî û astengî li wê derê dîtin. Wê demê jî min hunera xwe yanî hinekî min sekinand. Ez gelek xeyîdîm yanî ev astengiya a min bû. Û piştî wê ez hatim ez niha li Almanya dimînim û li vê derê jî ez hunera xwe dewam dikim yanî dîsa elhemdulillah yanî. Me gelek astengî me bi rastî me min dîtin yanî. Bêtir astengiyên çi bûn taybet dema ku te berhem çêdikirin û klîp belkî gelkî zehmet e. Nexasim meseleyên aborî belkî bandorê dike xanim Cînav. Bi Xwedê ev gotinê te yanî gotineke xweş e. Astengiya me min didît yanî dema ez mikê straneke xwe çêbikira yanî te dî hinekî çişkê pere gelek pere derin yanî wexta mikê stranek çêbikira yanî hinkî zehmet bî min min taybet helbest vê wextê meselen helbestvanê me yê Pera stranê xwe meselen ew helbestê xwe difroşin û yanî astengî çû hebû li ser me yanî em kê pera bidin çi û nedin çi yanî hinekî ev klîpê û ev helbest û hinekî zehmet bû li ser min min nikanî gelek stranê xwe derxistana. Ji ber ev astengiya min bû. Çêkirina stranê gelekî zehmet bûyî. Niha gelekî kesên hunermendên me dema ku me ro hevpeyvînê bi wan çêdike dibêjin ku niha pir bûyî. Mesela ku helbestvanekî helbestekê bide hunermendekî ji bo bistrê meseleyê aborî di radeya yekem behs dike. Ev yek di nav civaka me û rewşa me yê hunerî pir bûyî bawer. Bi rastî mixabe. Lê bi Xwedê ev ê bavê Elend helbesta wî dayî min bi rastî ew însanekî yanî bê pere bi rastî yanî rêz û hurmetî min ji wî re yanî em nabên heqê helbestvana tine ye lê ji bo me zehmet e yanî bi rastî. Nexasim hunermendên jin belkî gelekî ew derfet nedîtinin ku berhemên xwe derxînin. Belê. Baş e, te got demekê tu dûrî hunerê çû, belkî rewşa ku tu lê jiya bandor dikir. Niha bawer im baş beşdariya we di konsêrtan her wisa çalakiyên hunerî û keleporî li wî welatî heye. Çiqasî ev yek giring e ji bo yê hunermend ku him nêzî milet û cemawerê xwe be her wisa jî ji bo ku dûrî hunera xwe neçe. Bi rastî wisa ye. Bi xwe li vi derê ez konsertê min yanî çê dibin yanî ez dîsa yanî elhemdila yanî em derin yanî ê em kanin em hazir dibin. Hene însanê baş jî hene û kurdê me jî yê baş li vi derê hene. Dîsa yanî elhemdila. Ev yek baş e ji bo ku ê hunermend nêzî miletê miletê xwe be. Dûrî hunera xwe nere. Em belê em bi milet ne, em bi miletê xwe hene bi rastî. Nexasim em behsa stran û folklorên Efrînî bikin ku rewşa Efrînê jî gelekî dibe ku hunermendên me yê Efrînî astengiyan zêdetir dikişînin. Baş e kîjan strana herî nêzî dilê te bû mamoste Cînar? Bi Xwedê ê ê folklorê Efrînê yanî gelek in. Ê stayla me ê ez jî hez dikim yanî te dî ê min meselen ez ê yanî ev strana min a min ser Efrînê derxistî folklorê Efrînê min gelek ji wê stranê hez kir û. Û yanî hinek dijî hene gelek in yanî ez ji wan heta niha ez ji wan hez dikim wê strana û li ber dilê min pir biha ne yanî erê bi Xwedê. Gelekî baş e. Nameyek te hebe tu bixwazî bêjî kerem bike. Bi rastî nameyê min ez gelek kêfxweş im ku ez îro bîm mêvanê te. Belê. Û mêvanê radyo Bûyêr spasiya we dikim ji bo vê keda we. Gelek spas. Bi taybet spasiya te dikim. Bi rastî ez gelekî kêfxweş bûm ku we îro derfet da min ez bîm mêvanê we. Rêz û silav û hurmet dîsa her yekî di wir de xebata xwe dike û ji bo keda wan. Gelek spas em jî kêfxweş bûn hunermenda hêja ya Efrînî niha li Elmanyayê dijî Cînav Hesen me behsa berhema te yî nû Gulê kir pîroz be û her dem tu serkeftî bî. Eynik da ber xwe gulê Rîhan û qurnefilê Hez dikim çen û lêva Xizê ma ser bêvilê Eynik da ber xwe gulê Rîhan û qurnefilê Hez dikim çen û lêva Xizê ma ser bêvilê. Gula min da ket dîlanê Bejin şitla rîhanê Ji derdê te amanê Hesreta xurta gulê Gula min da ket dîlanê Bejin şitla rîhanê Ji derdê te amanê Hesreta xurta gulê Eynik da ber xwe gulê Rîhan û qurnefilê Hez dikim çen û lêva Xizê ma ser bêvilê. Destê min girt û kenî kirim hêsîr û benî Keçê tu yara min î çûm tawifa paxilê Destê min girt û kenî kirim hêsîr û benî Keçê tu yara min î çûm tawifa paxilê Eynik da ber xwe gulê Rîhan û qurnefilê Hez dikim çen û lêva Xizê ma ser bêvilê. Bejn û bala tey çinar kirim re ben mest û jar Bo te bimrim hezar car sed ax ji ber vê belê Bejn û bala tey çinar kirim re ben mest û jar Bo te bimrim hezar car sed ax ji ber vê belê Eynek da ber xwe gulê Rîhan û qurnefilê Hez dikim çen û lêva Xizê ma ser bêvilê Hez dikim çen û lêva Xizê ma ser bêvilê.